Roja şemiyê rêkefta 28 Çileyê li Esfahana Îranê yedeka mûşekên balîstî ya Îranî biriya balafirên bê balafirvan hat armançkirin û li gorî raportên hatine balavkirin ku di wê êrîşa esmanî de sê welat beşdarîkirine û encamên xwe pêk anîne. Li gorî malpera El Erebîyê ya Nûçeyan li ser zarê jêderên Amerîkî veguhestiye ku ew êrîşa kobiriya balafirên bê balafirvan li Esfahana Îranê diriya sîstema esmanî ya Amerîkî û welatekî din li serê yedeka mûşekên balîstî hate encamdan. Jêderên Amerîkî serbar kirin û got ku ew êrîş wekû name ji Îranê re bû ku rênadên Îran li ser baragehên wê yên berhemanîna mûşekên balîstî. Ji alî xwe ve jî rojnameya Jerusalem Post ya İsraîlî tekez kir. Li gorî raportên rojavayî yên cuda cuda balav kirine ku ew êrîşa esmanî li ser Îranê serkeftî bû û berûva jî ragihandin û medyaya ku Îran balav kiriye. Rojnameya İsraîlî serbar kir û got ku Îran İsraîl bi encamdana wê êrîşa esmanî li ser Esfahanê tometbar dike. Li ber ku di sala 2020 û 21 û 22 İsraîlê jmareyek kargehên otomiyê yên Îranê li jmareyek navendên leşkeriyên wî welatî biriya balafirên xwe yên bê balafirvan armanc kiribû. Lewma Îran İsraîl bi vê êrîşa nû tometbar dike. Herwiha rojnameya Wall Street Journal li ser zarê berpirsyarên Amerîkî veguhest ku êrîşa li ser Esfahana Îranê ji aliyê İsraîl ve hate pêkanîn tekez kirin ku ev êrîşa hate encamdan li Îranê yekem proseya İsraîl di nava Îranê de di demê serokwezîrên İsraîlê Binyamin Netanyahu ya nû de ye. Weke berpirsyarên Amerîkî dana xuya kirin, êrîşa li ser kargeha otomî li Esfahanê armanc cê nehiştina hêviyên Îran yên otomî û leşkerî ye û İsraîl bi nehînî ev êrîşa xwe ya esmanî biriya balafirên bê balafirvan li Îranê encam da. Medyaya İsraîlî li ser zarê jêder û medyayên Ewropî veguhest ku êrîşa li ser Esfahana Îranê serkeftin bi destxweveanî û İsraîl di vê êrîşê de bêdengî hilbijartiye. Her divê derbarê de Wezîrê Derveyê Amerîka Antonio Blinken ragihand Washington tevaya bijardeyên rêgirîkirinê li pêş Îranê ji bo wergirtina çekên otomî dixwîne û li ser mêza danûsandina ye. Antony Blinken amaje wê çendê jî kir ku welatê wî Amerîka hîn dibîne riya diplomatîk baştirîn rêye ji bo teamül li gel programê Îran yê otomî ye. Tekezî li ser berdewamiya hewlan û dîtina riyekê ji bo rawestandin û nehiştina çalakiyên Îran yên xirab û metirsîdar kir. Ji alî xwe ve jî Nasir Kenanî berdevke Wezareta Derve ya Îranê pêşwext ragihandibû ku pevguhertina nameyan di dosyeya otomiyê de diriya kenalan re berdewam e û derxistina civînên dualî navbera Îran û Amerîka û danûstandinên rasterast red kir. Roja şemiyê rêkefta 28 vê mehê kargeheke mûşekên balîstî li bajarê Esfahanê li Îranê biriya balafirên bê balafirvan hate armanc kirin û ziyanên mezin rûdan.